Qeyrana berdewam a darayî li Herêma Kurdistanê ne bes jiyana fermanberan ber bi aqarekê metirsîdar ve biriye, belku bi sedan projeyên xizmetguzarî jî pêk xistîne. Nimûneyek ji wan rêveberiyên projeyên wê hatine ragirtin, Rêveberiya Rêkûpira li Duhokê ku 72 projeyên wê yên xizmetguzarî bi taybet yên nîştecêkirinê nehatine cêbecêkirin. Yeketiya Belênderên Duhokê jî bi heman şêweyê vê rêveberiyê ku dibêjitin rewşa belênderan zor xirab e bi taybet evên projeyên avayan bi sto xwe vegirtîn. Projeyên me nîştecêkirinê hemî di vê gavê de rastiyayî ne û em tewl dayîne li gel Wezareta Avadankirin û Nîştecêkirinê û li gel Kargeriya Parêzgeha Duhokê ku rêgeçarekê bo bibînîn bi taybet yanî yekê nîştecêbûnê ku bo hewlatê kêm deramet in ew e bikevine di xizmeta hewlatê de de sûdekê baş jê bête wergirtin. Zor zor jî hebûye û gelek jî wez'ê belindera xirab bûye û nabijme te yanî hemiya bes geleka wez'ê we xirab bûye. Birîkarê Wezareta Avedankirin û Nîştecêkirina Hikûmeta Herêma Kurdistanê jî ji bo Kurdsat News aşkera dikit ku projeyên wan yên nîştecêkirinê ne bes li Duhokê belku li seranserî Herêma Kurdistanê hatine rawestandin. Eger jî ji ber nebûna parey dizivrît ku belênderan ev proje rawestandîne. Yê di niştecêbûnê cihê daxê ye ku yê hatine rawestandin çiku belênder neşiyayne karê xwe encam den ji ber nebûna parey û em berdewam în ku hindek Yanî temwîle ku ji cihetêkê dî an ji erdekê dî an jî her muqawelekî hebîtin bihêtin ku xelkekî peyda ket temwîla wî bihête kirin û karê xwe biket em jî berdewam bîn ku yarmetiya we bideyn û. Her çend e zûrtirîn projeyên xizmetguzarî li Herêma Kurdistanê bi giştî û Duhok bi taybetî hatine rawestandin, evên kar tê de nehête kirin projeyên avedankirinê ne ku ji ber berdewamiya krîzên darayî li sinûrê parêzgeha Duhokê Tenê kar li ser pênc projeyan dihête kirin, ew jî yên rêk û piran e. Wezareta Avedankirin û Nîştecêkirinê ew ê yekî diêxîte ber çav ku hewlên wan di berdewam in rêkê çareyekê bibînin ji bo destpêkirina projeyên avedankirinê. Nijar Mihemed Kurdsat News, Duhok.